Ev dem û hemî demê we xweş bin şopînerê me hêja û delal. Îro jî me raştiya tûrikê xwe me berê xwe dayê bajarê Girgêlegê. Me pirs û diyariyê xwe hazir kirine. Ka me re bin em bi hevrê gera xwe berdewam bikin. Dema te baş bûya bo? Çava, salon. Çawa yê? Sax be Rabbî. Em kan te nas bikin? Ez bavê Şehîd Cûdî ma. Ez bavê du şehîda ma. Ez ji Girgêlegê ma. Ser çava ya bo. Te got ji Girgêlegê yî. Nû ji bajar bi xwe yî ne ji gund i? No, em ji gund hatine, em hatine bajar, em zû ve hatine. Erê ya bo. Ya bo bajarê Girgêlegê bi çi tê naskirin? Xwedê bajarê Girkêlegê yanî be yanî Girkêlegê Kurdî ya. Yanî Girkêlegê. Navê Kurdî Girgêlegê berê. Erê yanî bi vê tê naskirin. Kurd û Ereb lê ne? Ha Kurd û Ereb lê ne. Ha. Berê ya bo ya bo hûn çawa jiyana xwe derbas dikin, hûn bi çi mijûl dibin? Xwedê em ez karê eskerî dikim niha. Ez karê înşaata dikim. Û ev yani jiyana me weka her dem yani derbas dibe. Quwet be. Em jî ji bernama Turkê pirsa ev tûrik min rayî min pirs û diyariyê xwe xistinê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva min î rast da ez ê diyariyekê bidim te. Hazir e? Kam bi hev re pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje, Peyva jinolojî cara yekem ji aliyê kê ve hatiye derxistin? Peyva çi? Jinolojî, bi erebî jê re dibêje ilm el-mer'a. Erê. Cara yekem ji aliyê kê de hat derxistin? Birêz Abdullah Ocalan, Ehmedê Xanê, Feqê Teyran, Cegerxwîn. Feqê Teyran. Bi pirsan te nas kirine? Pirsan min dibêje, peyva jinolojî cara yekem ji aliyê kê ve hatî derxistin? Bera. Ne dibêje birêz Abdullah Ocalan, Ehmedê Xanê, Feqê Teyran, Cegerxwîn. Bi xwedê bida bida nizanim. Ew çar hebin a rast di nav wan de yî. Çar hebin yanî bes yanî min yanî bi hîç kes serok derxistiya. Niza berî serok hineka derxist be ya nizanim. Bersive bersiva dawî. Bersiva dawî. Tu te got birêz Abdullah Ocalan wî derxistî, cara yekem wî derxistî. Bes tu tişkî tu ser zanibe, tu zanibê kengî derket, tu ji. Eva na eva hewla niza kengî derketiye. Dema te baş bûya bo? Ya te xweştir bê, xweşî ji we re bê. Çawa yê? Yanî we sax bê, spas ji we re. Spas dikim. Dikarin te nas bikin? Ez Brahîm Omar im ji Mûsa Gewra me. Tu ji bajarê Girgêlegê yî? Ez em tavayê Girgêlegê ne, bajarê Mûsa Gewra ne, gundê Mûsa Gewra ne. Ev gund e? Ev gund e. Ev gund e. Ev tavayê Çelexe ye, erebî ku Civadiyê bi kurdî Çeleaxa ye. Ya bo tu li vir çi kar û xebatî dike? Xwedê ez li vir karker im. Çawa jiyana xwe derbas dikim, çi awayî? Xwedê mişkilekî jiyana me Awdayê cew xwe mixerbeta. Awdayê dinyayê tev de mixerbeta. Cew mezênin dolar hinkî bilind û ket taderî erkara bû. Xwe miheleta dolar istemal dikirin. Vice dolar ketiya vice bi sûrî istemal dikin. Ê amil daymen taderî lê dibê. Ev rewşa wek dibê Rojava û Sûrî tevahî çêbû, rewş hebkî xerab bû. Rewşa Sûrî aliyê Qezadê baş bû, aliyê Şamê hinekî tevlîhevî heye. Tadarî miletê am dibê, li Kurd jî û Ereb jî bi Seryanî Aşûriyê te de dibê. Em dixwazin Sûriyeke demokratî hebe, Sûriyeke ne tevlihevî hebe, Sûriyeke yekitî hebe em dixwazin. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsa ev tûrik min rê min pirs û diyarî xwe xistinê. Em her sîstema ber nû bernamê em her hefteyê carekê li bajarekî ne. Em li nav. xelkê bajar digerin û em pirsê xwe ji wan dikin. Îro jî em bûn mêvandarê bajarê Girgêlegê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim, te bersiva min rast da ez ê diyariyekê bidim te. Spas. Hazir î jêr? Ka em hevir pirsa xwe derxin. Belê ya bo pirsa me dibêje serhildana Şêx Seîdê Pîran di kîjan salê de bû? 1946 de bû. Ka bê zixtiyara te ji te re bêjim tê a rast bidimî. Divê serhildana Şêx Seîdê Pîran di kîjan salê de bû? Sala 1920, 1925, 1926, 1928. Ez 26 bû. 26 bû. Tu bawer jê? Ez bawerim jê ser be ya Şêx Seîd ewlo bû. Tu çi ser zani? Xwedê tarîxê hinek ji bîr kiriye, me hemû hewz kiribûn. Te got di 1926 de. Bersiva te yî dawî naguher. Spas, ez dijim ew a. A dawî. A dawî ew. Û hey şaş derkeve. Dema te baş bûya bo? Serçava ehle û sehla gelekî bi xêr û selamet. Çawa yê? Wallah em baş in elhamdulillah sax bî. Bi wûcûda we em baş in. Spas dikin. Ez kam te nas bikim? Ez Salih Heyî Hacî Husên ji Kortepan. Tu ji gund i? Ji Kortepan ah. Kortepan. Kortepan. Belê belê. Tu hatî vir kar çawa? Em hatine xiradine ji xwe re bikirin û me herine mala. Ya bo navê Girgêlekê ji çi hatî? Girgêlekê bi xwedî girgêlekê xey lek girek bû lek dihat tê de. Kurdî ye ew bi xwe kurdî ye. Erê kurdî ye ah. Girgêlekê kurdî ye lek qey lek girek hebû min lekê ser danî navê kene girgêlekê. Ah ah. Belê ya bo. Ev bajar bi çi tê naskirin ya bo? Çilo yanî? Yanî çi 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 tê naskirin çi xweş tê heye? Xwedî xweşî gelek tê de heye. Dikanê me elhamdulillah berê nebû tiştek nebû. Berê çar dikan li ser şarê nebû niha bûye beled. Niha bûye beled û gelekî xweş bûye bi wicûda we teban. Ya bo ev rewşa Rojava çêdibe wek berî fetrakê tu çi ji bo wê dibêje? Miletê me yê Efrînê koçber bûn tu çi dibêjî ji bo wê? Xwedê dijminekî zor e û bela xwe kiriye di ser çavê me de em nizanin çawa bê Xwedê Teala topekê lê bike. Em ê çi bikin? Em nikarin ê de. Teyarê me û debabê me nîne. Dîsa em bêne wî derxin. Em îmana wî diqetîn wella. Em ê çi bikin? Ya bo ez jî ji bernameyê Tûrkê pirsa ev tûrik min re yê. Min pirs û diyarê xwe xistinê. Bi sîstema bernameyê me em her heftiyê carekê dirin bajarekî Rojava. Em li nav xelkê wê digerin û em pirsê xwe ji wan dikin. Îro jî em bûn mêvanê bajarê Girgêlegê. Hûn ser serê me hatin, hûn ser çavê me hatin ji wê de heta bi vê. Em spas dikin ya bo. Bi wicûda we em hene. Erê wella. Spas dikin ya bo. Hemû hevalê we na, mijû we na. Xwedê Teala avekê li vî agirî bikê û tefaqa me înşallah yekîtî, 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 yekîtî. Ku em nebine yek, em nabine tiştek. Gotina me herî dawî yekîtî ye. Hêviya me ava. Dibêje hêvî Xwedê ye. Ka em hevir pirsa xwe derxin û ez ê pirsa xwe ji te bikim ka wê pirsa me çi derdikeve. Pirsa me dibêje çend sal li ser qirkirina sînema Amûdê derbas bû? Xwedê sînema Amûdê tê bîra me weke niha tê bîra min lê bi Xwedê tarîxe ve nizan. Kava îxtiyara çem hene ez ê ji te re bêjim bersiva rast di nav de yî. Dibêje di sala 1965, 1962, 1970, 1960. Ez dibêjim belkî 65 ya 62. 65 ya 62. A bersiva a tu bawer jê kîjan? Xwedê ama ez dibêjim her du ne. Gerek yekê wê jiya bû. 65. Ha. Tu çi ser zan wê çaxê çi tê bîra te? Xwedê em zarok bûn. Tê bîra me ku sînema hate şewitandin em wilo pêxistin. Hingî em zarok me emrê min 60 e. 65 e wellahî. Hingî em jî 10 salî bûn wilo. Bersiva te yî dawî naguhere. Na. Dema te baş be. Ser çawa, sax be Rabbî. Çawa ye? Sax be Rabbî, Xwedê ji te razî be. Em karin te nas bikin? Ehmed Umer Hacî, ji Girkêlegê. Belê, tu çi karî li vir dike? Xwedê mehelê helwiya te ye. Dikan bi xwe a te yî, ne? Dikan ya min e, a. Quwet be. Te got ji bajarê Girgêlegê yî, ne? Hûn ji bajar bi xwe ne ji gund in? Xwedê bêje em ji Dêrikê ne em hatine vê dê. Erê, bes weka ku bide şola 10 salan em li vê dê ne. Hûn çawa jiyana xwe derbas dikin, hûn bi çi mijûl dibin, wek dibê ev rewşa li Rojava derbas dibe, hûn ji bo wê tu çi dibêje? Xwedê jiyan çekê te rastî divê çekê zehmetiyê wê jî hene bes xweşiyê wê jî te rastî divê hene. Erê. Belê. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsa ev Tûrik Mrey min pirs û diyariyê xwe xistinê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva min î rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î? Hazir im. Bêje. Em hev re pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje Bajarê Serêkaniyê di kîjan salê de hat dagirkirin? Sala 2019, 2020, 2021, 2018. Teqrîben dibêjim 2019. 2019. Te cî di bersiva rast da tu bawer bû jê xuyanê. Belê. Bersiva min a. 2019. Tu çi ser zanî, çi tê bîra te? Ne zûdeyî berî çend sala bû. Belê rast e xeberê te wallah em zanin me ne mutabaa me televîzyonê dikir me dîte ka hedesî wê çi hebûn çawa ketine tê de. Belê di wê demê de wek bê eno armanca dewleta Tirk gelê Kurd û gelê eno bajarê Serêkaniyê koçber bike. Erdingariya wê xera erdingariya Rojava xera bike û di wê demê jî di belkî tê bîra te jina Hevrîn Xelef di wê demê de şehîd ket. Ser destê çetan. Tê bîra te ne? Tê bîra min. Çawa nayê bîra min? Te got, bajarê Serê Kaniyê di 2019 de hat dagirkirin. Bersiva te dawî ne? Sax be Rabbê xwe. Bersiva dawî. Bersiva dawî 2019. Dema te baş bûya bo? Te baş ser çava ehla û sehla. Çawa yê? Sax bî, şukura te dikim ehla û sehla ser serê min. Em kan te nas bikin. Ebdulezîm Hecî Mihîle ji gundê Merca. Serçava. Me dît rûniştî li ber vê rokê me got ka em ji werin sihbeta xwe bi xalê xwe re bikişînin. Ehla û sehla ser serê me hatin serçava ehla û sehla. Spasiya te dikin. Tu çi karî li vir dikiya bo? Dikana me heye qet'e tebdîl difiroşim. Qet'eyê derasayê zîraî ma zîraî wan firoşim. Tu zû di vî karî dike? Xwedê ev 35 sal. 35 sal ez vî karî de. Bajarê Girgêlekê bi xwe de? Bajarê Girgêlekê me e. Ez qet'e tebdîl difiroşim. Qet'eyê derasa ê traktora. Ê meşrû'a yanî ê qit'ê zîraî ne. Ev 35 salê min e ez vê dê kar dikim. Quwet bûya bo. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsa ne. Navê bernameyê min Tûrkê pirsa ye. Ev tûrik im reîs pirs û diyariyê em tê de ne. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? Ez hazir im. Bêje. Kam pa vir pirsa xwe derxin. Ka bê çi pirs ji xalê min derdikeve. Pirsa me dibêje kê ev gotin anî li ser ziman. Heger hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Dibêje Cegerxwîn, Feqê Teyran, Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanê. Ev Ehmedê Xanê vê gotinê dibêje. Te got Ehmedê Xanê. Ev gotin ji gelê Kurd hatî gotine, gotî heger hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Ehmedê Xanê vê gotinê got we dibêje belkî Cegerxwîn jî vê gotinê dibêje. He Cegerxwîn. A baw a herî bersiva herî bawer tijê we bêj. Ya Cegerxwîn e. Cegerxwîn. A herî dawî tu nakuhere. Dema te baş bûya bo? Wey ser serê min, ser çavê min, ser serê min hatin. Çawa yê? Me saxiya we divê Rebbî Xwedê we bistirênî û Xwedê vî miletî bihefzênî û bistirênî Rebbî û serkeftin ji Kurdan re bê Rebbî înşeallah. Înşeallah. Em kan te nas bikin? Ez Hesen Brahîm Yûsif im. Ez ji Rimêlan im. Ez jî weke yekî Kurd dilê min dişewitê ser vî wetên ha û em hêviya serkeftinê dikin ji miletê xwe me divê miletê me timamî rabê destek bê û dawa heqê xwe yê meşrû bikê ji vî ji va dijminê godora me. Doza yekîtiyê bike. Taban yekîtî, ehem jî yekîtî. Ev hezar salê me ya dijmin me nadê erdî. Tefrîqa me me dê erdî. Ne dijmin me dê erdî. Qeweta me heya. Barekî mezin niha destê me de ya. Û elhemdulillah wedayê me niha gelekî xweş e. Di Şerq el Ewsat de wedayê Kurda wedayê xweş e. Ew serketin e. Vê ca me divê Kurd bibine yek û her kesekî ne derkevê bê feylesûf ser şaşa û televîzyona ji xwe re bifesrênî. Xubera ê me hene, siyasiyê me hene, muhenekê me hene ew jî weda diqedirênên. Bila her kesekê ser televîzyonê ne derkevê ne tehelilêne ser xwe û daîmen bi xurtbûnê û bi întîsara ku qesedê kirî û serxwebûna ku kirî li ser sedê ser seda qereqoza û xûna va şehîda înşeallah em bi serkeftin bê ji me re bi izna Xwedê bi izn em ê bi ser kevin. Nekevine xefka Tirka de. Xefka Tirka çi ya? Divê me bixine me bixine nav hukmê Ehmed Şera deyê ku Hevrîn ber destê wê hatî kuştin. Me bixine nav lapê wa de ku sibî bijî neh deh sala dîtir me bixine cebha Felestîn de em herbê bi Îsraîliya re bikin bêjin wela Kurd herbê bo re dikin. Kurda divin herbê bora bikin. Eleqê me jê nîne. Ev siyaseta we ya dûr e. Divin me bixine pêş de, me bixine nav xwe de ji bo qeweta we çê bibê deqene herbê Ma behs li me bikin ne? Ji bo deqene me bixine cebhê de bêjin wela Kurda bixine pêş herbê bi Îsraîl re bikin. Û yê me û Îsraîl em ne dijminê hevdû ne û em tiştek ji me nekirine. Tehdariya ku anîne serê me Tirkaya û ev miletê dora me ne hemûcik û misilmanetê Îranê û misilmanetiya Sina tadarî aniye serê me. Em dibînin serê me jê dikin û televîzyona û îftîxar dikin. Me divê Kurd hej xwe hebin. Ev em hîvî ji Kurdan dikin ku hej xwe hebin. Bibine yek. Ji dêla ku Kurd herin ser tawlê rûnin, Kurd lazim e ew werin cem me rûnin. Lano çi manî? Şam ya me ya. Şam me ava kiriye, Kurda ava kiriye. Dêra Zorê ya Kurda ye, Hema ya Kurda ye, Heleb ya Kurda ye, Kurda ava kiriye. Ew bi xêra me ne, ne em bi xêra wan e. Em hîvî dikin ku Kurd vê tiştê bixine serê xwe de û emrê pera nefikirin. Niha tarê cemiyekî xwe yê dikanê hemî wî pere ne, ne hemî wî qediya wî ya. Divê qediya wa bibe dereca ewil. Şivan bigire û ji profesora bigire û ji ustaza bigire ehem jî we'î bixine nav vî miletî de û û xurtbûnê bixine nav vî miletî de û yekîbûnê ma tebeqa ew salfê tefrîqe neqeba me de çê dibin. Ma emrû re zemin înşallah wê ava bin bi izna Xwedê. Înşallah wê hêviya te jî bi cî were. Birazî niha qeweta me qeweta di Şerq el Ewsat de qeweta me ya. Bila nebêjin û xaseten niha Erebiyê û Cezîrê E'lama wa xurt e. Tebê xeter e. Carna wê teqrîrina derxin miletê me yê Kurd bi îmane wa pê tî û derawin. Wela heva ketine vir de, wela va ketine vir de û xwe hemû cî derawin. Divê. Îmana miletê me yê Kurd û Erebê şerîf bi me werî. Bi miletê me werî. Û saeta we xweş. Spasiya te dikin û em hêvîne hêviya te jî bi cî were û mirovê însanê wek te jî yanî Saxbê Rabbî. Pir kêfxweş bûm dîtina te. Ka em vegerin bernama xwe. Wey saxbê û şerek heye em hêvî dikin ku xwendevanê me bibine welatparêz xaseten yê museqif. Wedayê me de niha çêbûye dibêje قد يعتلي فوق الجياد ذبابة وقد يسود وقد يقود أسراب الصقور غراب. Vêca em hîvî dikin غراب me qiyade nekin şê me şêr û teyrê her me qiyade bikin. Û bila ber e'lama dijmin nemeşin û bila daîmen her Kurdistan dilê wa de bî, Kurdistan dilê wa de bî nan nebî behsa mazotê nekin, behsa kehrebê nekin. Bila pelê de rabixwin bes Kurdistana wa dilê wa de bî. Kurdistana wa dilê wa de bî. Kurdistan dilê wa de bî me vî dikin û serkeftin înşallah xwîna şehîda naçe naçê vala bi izna Xwedê. Em vegerin bernama xwe. Ez jî ji bernama Tirkiyê pirsa ev torik min re yê min pirs û diyarê xwe xistinê. Xwedê we xurt ke înşallah û serkeftin ji Kurda re û ji me re înşallah. Spas dikin. Ya bo me pirs wek min ji te got pirs û diyarê xwe xistinê. Ez her heftiyê carekê em dirin bajarekî ji rojav bajarên Rojavayê Kurdistanê. Em pirsê xwe ji wan dikin. Îro jî em bûn mêvandarê bajarê Girgêlegê. Spas dikin. Ezîmetekê ji we re çêkin û îhtîfalê bi we bikin. Spas dikin, spas dikin, saet xweş. Ka ez pirsa xwe derxim? Ka em hev pirsa xwe derxim. Pirsa me dibêje çend sal li ser qirkirina sînema Amûdê derbas bû. Dibêje Di sala 1965, 1962, 1970, 1960 de di kîjan salê de bû? Xwedê li bîra min bes ez bêjim ez dibêjim şêst û pênca de bû. Ez dibêjim şêst û pênca de bû û ez ne şaş bûm. Hingî hê hê Seddam Husên ez dibêjim hukmê Iraqê sîlam nekiribû ez dibêjim. Şêstî ya 65 de. Şêstî ya 65. A rast a rast kîjan tu dibêj? Ez dibêjim 65 bû. Nizanim bêje belkî. Wallahi bîra min bîra min çû. Tu naguhere. Tu naguhere. Şêstî de bû. Wallahi nizanim tu zani. Te got kengî û kengî? Ew dibêje sala 1965, 1962, 1970, 1960. Xwedê birazî ez dibêjim 65 de bû. Ez dibêjim 65 de bû. Tu naguher. Tu naguher a dawî. Ya bû bila bila 62 bî. Na na yekê ji wir bêj. Te te ewilî te got 65. 65 ez dibêjim 60 yan 60 yan 65. Ya ya 60 ya 65. A dawî a dawî bidimiz a dawî dixwaz. A dawî 65. Bersiva te rast bû, Birêz Abdullah Ocalan derxist bi pirtûka Sosyolojiya Azadiyê cara yekem hat derxistin. Belê rast her bijî ji te re bersiva te rast bû. Kerem kev jî diyariya te ye. Saet xweş. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje. Xwedê ez dibêjim saeta we xweş û û bila karê we berdewam bê. Spas ya te dikin saet xweş. Rabbî saeta we xweş. Te her bijî ji te re rast bû wele. Kerem kev jî diyariya te ye. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje. Wallah saxiya te. Spas dikin. Saet xweş. Sax be Rabbî. Her bijî ji te re wela rast bû Cegerxwîn gotî. Gotî eger hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Belê rast. Her bijî ji te re. Saet xweş. Kerem ke ev jî diyariya te ye. Dixwaze dawî tişkî ji me re bêje. Em gelkî sopasiya we dikin û bernamca we dikin û gelkî bi xêr û silamet û înşallah serkeftin ji me hemiya re. Saet xweş. Min pir kêfxweş bûm dîtina te. Spas. Belê temaşevanê me hêja û delal di vê kêliyê de gera me di nava bajarê Girgêlegê de bi dawî dibe. Ez bi hêvî me we demeke xweş ji me re derbas kiribe. Li benda me bin heta xelekeke nû. Bi xatirê we.